John Tun ve bi serokên ya civata senatoran ya Kongresa Amerika ku piraniya wan komarê ne. Gelê Emerîkî em erkdar kirine ne tenê ji bo çareseriya kêşeyên ku ji ber siyaseta Bidenê heris hene, lê ji bo bicihînana pêşîtiyên Serok Trump jî. Tiştî Mitch McConnell 18 sal divê pozisyonê de xebitî tund be serokê civata senatoran û ew ji niha ve rûbiriyê ceribandina xwe ya yekê ye. Serokê Hilbijartî Donald Trump pêşniyar kir ku rola destûrî ya senatoyê ya pejirandina berbijêrên kabîneyê were paşgok kirin. Li gordestûrê Emerîkî civata senatoran xwedî rola şêwermendiyê û pejirandinê ye. Loma em ê her tiştî bikin ku berbijêrên wî ji bo bicihkirina rojeva wî dest bi kar bikin. Demokratan piraniya xwe hinda kirin û wê di senatoya nû de herî kêm 47 kursiyên wan hebin. Gelê Emerîkî ji me re peyamek pêşkeş kir, divê em jê dersa bigirin. Trump di 2 salên ewiliyên serdema xwe ya yekê de xwedî kontrola yekgirtiya Kongresê bû. Lê şîrovekarek dibêje ev nayê wateyê ku qesra spî wê her tiştê ku dixwaze bi dest bixe. Mitch McConnell wê demê gotibû ku ew piştgiriyê dide rojeva serok û ew ê bi wan re bixebite, lê pişt re me ji berbijaran bigire heta polîtîkayan dît ku wê deng nedin eger bifikirin ku serok hedê xwe bûriye. Komariyan piraniya civata nûneran ya Kongresê jî bi dest xistin ku ew dilê Trump xweş kir. Trump Mike Johnson pejirand ku ew serokiya civata nûneran bike. Ez bawer dikim ku ev Kongres û rêveberî wê herî encamgirên serdema nûjen bin ji ber ku divê em hema her qada siyaseta giştî serrast bikin. Lê komarê li civata nûneran tenê bi çend kursiyan ji demokratan zêdetir xwediyê piraniyê ne û demokrat jî soza domandina têkoşînê didin. Kuma pîşveroya Kongresê wê berevabiya wêrek ya çîna karker û kesên xêzan bidomîne. Endamên Kongresa nû ya 19 ya Amerîkayê ew ê di sisiyê rêbendanê de son bixin û pîş re dest bi kar bikin. Ji bo raporta Catherine Gibson, Özlem Yasak, Dengê Amerîka.